Her carê behsa rewşa kampan li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê tê kirin. Bi taybet bi hatina zivistanê re rewşa koçberan zehmettir dibe. Derbarê mijarên kamp û koçberan ên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de me vîdeolek amade kiriye em bi hev re lê temaşe bikin. Jixwe amarên kampan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê 17 kampên fermî li herêmê hene. Ji wan kampan li herêma Cizîrê Li herêma Cizîrê kampên Newroz, Hol, Waşûkanî, Roj, Erîşa û Serêkaniyê hene. Jixwe kampa Newroz di sala 2014 de di dema êrîşa çeteyên DAIŞ li ser Şengalê de ji bo em bêjin xelkên Şengalê yên ku Şengalê koçber bûn hat damezrandin. Paşê piştî sala rizgarkirina Şengal ji çeteyên DAIŞ êdî Êzdiyên Şengalê vegeriyan Şengalê û di sala 2019 de em bêjin koçberên Serêkaniyê û Girê Spî li kampa Newroz hatin bicihkirin. Ji xwe kampa Roj jî di sala 2015 de ji bo koçberên Iraq û yên herêmê yên ji ber çeteyên DAIŞ'ê koçber bûne em bêjin hat damezrandin. Piştî sala 2017 û piştî rizgarkirina bajarê Reqaş çeteyên DAIŞ'ê êdî jin û zarokên DAIŞ yên ku ji Reqa û herêmên din ê dibin em bêjin destê çeteyên DAIŞ de hatin rizgarkirin ew malbat li kampa Roj ya Dêrikê hatin bicihkirin. Ji xwe kampa Erîşa jî koçberên herêmê lê dijîn. Ji xwe kampên Waşûkanî û Serêkaniyê jî piştî sala 2019 piştî dagirkirina bajarên Serêkanî û Girêspî ji aliyê em bêjin çeteyên dewleta Tirk a dagirker ve her du hatin damezrandin li milê Hesekê û niha koçberên Serêkaniyê û Girêspî li wan kampan dijîn. Ji xwe kampa Hol sala 1991ê Piştî şerê Kendavê yê duyemîn hat damezrandin. Piştî wê nat sala 2003 de carek din hat vekirin. Koçberên Iraqî lê hat bicihkirin. Piştî wê na piştî em bêjin şerê li Sûriyê û êrîşên çeteyên DAIŞ'ê em bêjin hin koçberên Sûrî, Iraqî lê hatin bicihkirin. Paşê jî piştî 2019 û piştî rizgarkirina Baxoz êdî malbat û çeteyên DAIŞ, zarok û jinên DAIŞ'ê lê hatin bicihkirin. Ji xwe ev kamp taybet yên herêma Cizîrê ne. Ji xwe ji bilî herêma Cizîrê jî kampên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Em bêjin li Tebqa kampa Mehmûdlî û Twêhîna hene. Ji xwe li wan kampan em bêjin koçberên Sûrî yên ku ji herêmên Sûriyê yên ne ewle an ku ên dagirkirî Ên ji ber zext zorê wê napiştî berxwedanî û em bêjin şerê ku 58 roj aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve li kampa Girê Spî hatin bicih kirin. Ji bilî wêna kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê yên fermî yên rêxistinkirî, Li Dêra Zorê jî kampa Ebû Xeşeb heye. Li wê kampê jî em bêjin xelkên ji herêmên din ên Sûriyê ku ji ber em bêjin hem êrîşên dagirkeriya Tirk dagirkirina hin bajarên din ên Sûrî hem ji em bêjin ji ber zext û zordariyan berê xwe dane herêmên Rêveberiya Xweser ku yên herî ewle ne. Li Sûriyê li kampa Ebû Xeşeb ya Dêrazorê jiyan dikin. Jixwe ev kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. 17 kampên fermî li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene. Li her 17 kampan zêdetirî 145 hezar koçber dijîn. Kampa Holê jî zêdetirî 50 hezar kesî lê dijîn. Ev amar bi tenê yên koçberên ku li kampan dijîn bi sed hezaran kes jî li derveyî kampan dijîn, gelek koçber hene li derveyî van kampan dijîn.